Hedle Hesen, Koordînasyona Kongra Star. Zaten em dibînin vê demê dawî de ku hinekî em bêjin xwe kuştin û kuştin û li kêlek we jî muhawele ku ê xwe bikujin wek tê gotin yanî ku xwe dikujin hinekî zêde bêye yanî taybet jî di alî jin de. Yanî vê demê dawî zaten em zanin hinekî çêbûne va tiştana. Va tişta jî yanî heger tu vegerî hinekî lêkolîn bikî hinekî vegerî sedemê wê pir sedemê xwe jî hene. Yanî yek ji wan tam ev şerê hanî dawî ku çê dibe yanî ev şerê taybet ku em bêjin şerê taybetî ê ku tê meşandin li ser herêmên me taybet jî li ser kurdan ku têne meşandin Va delînê ku hinekî yanî her kes nikane vî tiştî tehmûl bike, her kes bêhna xwe nefere ye, di bin tiştekî çûçik de bandor dibin, netehmûlkirinê wana delînin ku xwe bikujin, ew jî yan kes dibe sedem ku ew ne xwe bikujin, ew jî kuştin ku çêbibe yanî werine kuştin. Zaten şerê taybet alî yekê de dewleta Tirk ku mîtê xwe li vê derê çêdike, mîtê xwe ku yanî tîkîlî xwe bi hevdu re hene, hebê muxedîratan ku tê belavkirin. Vaya yanî sedema yekê ku şerê taybet li hember me dimeşê. Zaten ew tişta jî hîn zêdetir bandor kir. Meselen demê tu darî tu dibê civînek heye yan tiştek heye, ew komkujiyê hane ku têne çêkirin li ser jinan taybet jinên rêveber, dêlînê ku hîn hinekî dûrbûn çêbibe. Meselen Jin di hundir mal de bimîne ji ber dibê ku ez derkevim lê ku komkujiyeke dîn çê bibe meselen li hev bicivî komkujiyek çê bibe vî hawî jî hîn zêde bandor dike ku ew jina ji mal dernekeve dema ku di mal de ma jî yanî her tişt tesîrê li ser dike di mal de ma dext li ser dibe yanî tundî li ser dibe va jina jî netehmûlkirinê wê çê dibe. Dige astekî ku îdî tehmûl nake yan xwe bikuje yan ku were kuştin. Yanî demê dawî de jî me dît jineke çel salî bû ew ya jî li gor gotinan ku wê xwe kuştiye. Yanî heger ku tesîreke zêde li ser nebe, heger ku dexteke pir zêde li ser nebe, jineke têgihîştî ye, ne emir biçûk e, ne ciwan e ku va zarê xwe li şûn xwe bêlînê û herê xwe bikuje. Zarê xwe jî Yanî ne ew zarê hane ku tu bêlînî, mesela zarê biçûçik in. Heger ku yanî zêde tesîrek li ser nebûbe, dextek li ser nebûbe, ekîd va jina heger ku wê xwe kuştibe, ne dexteke zêde li ser be, nikane yanî xwe bikuje. Meselen çiqasa tu bikî nekî heyat şîrîn e meselen. Heta tu xwe bikujî cesareteke pir e mezin gerek e ku tu xwe bikujî ji ber ku Yanî heyata te êdî dawî dibe tu pi piş xwe de difikirî va zarokana li pişt te ne ke çawa xwedî bibine. Yanî êdî netehmûlkirinek çêdibe ku va jinana digin vê astê. Zaten heyat bi yanî wek em dibêjin hevjiyan bi hevdu re jinek û mêrek di malekê de eyş dibin zarokê wan hene. Vaya gerek e tu bi hevdu re be yanî meselen demê ku Zilam carne derdikeve meselen min got jî yanî va têlefûn va teknîkê ku pir pêş ketî yanî elaqat çêdibin meselen heta ku bi şor be tiştek be hîcar netehmûlkirinê jinê ji vî tiştî re çêdibe meselen demê ku Karek tune be, zilam di mal de dimîne yan tiştî malê dorxi peyda nabe, yanî vaye jî bîtir bandorê xwe dike ku şer di mabînê herd aliyan de çêbibe, di mabînê herd seriyan de çêbibe. Lê çawa yanî ku merî kanibe xwe bi vana gîne, em bêjin perwerdekirinê wana, ziyaretê malan, civînê ku ji gel re çêbibin, Yanî hevjiyaneke azad bi hevdu re derbas bikin, yanî heyateke wek hev wek hev em bêjin bi hevdu re derbas bikin ji bo ku negê negê wê astê. Rast e Kongra Star em bêjin rola xwe herî mezin heye ku xwedî li jin derkeve, ku xwedî li vê civakê derkeve, ku xwe bigîne her jinê û xwe bigîne her malê. Lê yanî tu çiqasa bikî nekî ilim yanî kêmasî çêdibe. Niha me hemlê xwe ziyaretan dest pê kiriye, tax bi tax, mal bi mal em ketinêkê. Demê tu derbasa malan dibî pir însan hene hundirî xwe ji te re venake, hîn di bin wê tirsê de ne. Meselen. Ez jê re bêjim ew ya here meselen tirsê xwe ino yan were berdan yan ku meselen mêrik lêxîne ew tirsa hîn heye nikane temamî hindirî xwe ji te re veke. Demê ku hindirî xwe ji te re venekir jî tu tu bi hindir wê malê nehesiyî tu nikanî jê re bibî bersiv. Yanî me hemlê ziyaretan dest pê kiriye em ê civînan çê bikine yanî heta bigê astê perwerdê em perwerdan çê bikin. Yanî tam jî gerege hîn zêdetir va tişta li dibistanan çêbibe. Te dî tiştê ku çêdibin yanî piranî kesên ciwan in yanî a tewra dawî ew ya hinekî bi emir bû. Yanî kesê ciwan in di bin bandorê derdorê xwe de niha keç û xortê min ê ciwan ê dibistanan navendê ciwanan heye kanin berî xwe pêda kin. Meselen jinê me navendên ê jin ewqasa navend heye kanin berî xwe pêda kin. Zaten yanî Kongra Star min got jî yanî niha di nêv gel de ye ziyaretê mal bi mal dikevêkê. Demê tu darî yanî tu pê dihisî tiştek di hundirî wê jinê de heye. Lê hema nikane bêje ji ber ku hîn yanî civaka me Kobanê adet û teqalîd û eşaîrî em hîn pir pê de girêdayî ne. Heta niha va tişta ranebê ye. Yanî demê ku va tişta jî ranebe ew jina ne ino em bêjin baweriya xwe tune. Baweriya xwe heye ji ber ku yanî em dibînine em bêjin 90% berî xwe dide vê derê ye. Yan Kongra Star yan Malê Jin berî xwe didê kê ye. Lê yanî ew kesê hane ku nên hîn yanî zêdetir bi adet û teqalîd û ê civakê me de girêdayî ne ewna bîtir nikanin Yanî berî xwe bi vê derê din ji bo ew adet û teqalîdê xwe nêne şikênandin û der dorê xwe meselen bêjin ev jina berdayî ye. Yanî li ser xwe zilmê zorê gişkî qebûl dike tenê bira nebêjin ev jina berdayî yan ji bo ku deşe we zarokê xwe neke berî xwe nade saziyan. Zaten ew jinên hane ku dixwazin dawî li jiyana xwe wînin ew ê ku hewl didin vê tiştî bikin. Em dibên yanî em gerege li kêlek xwe binêrin ew jinên hane tekoşer ê ku niha di bin zîndanê dewleta Tirk de mane bi ew qasa sal û bin di bin îşkenceyê de û di bin zilm û zorê de mane ew na heta niha ber xwe didine zaten ti zilm nage zilma dewleta Tirk. Bangewazî me jî ji jinên me civakê heye taybet jî jinê hane ku hewl didin dawê li jiyana xwe wînin. Em dibêjin li der dora xwe binêrin yanî ku çiqasa zilm li ser we hat hegere hûn li ber xwe bidin û hûn jî dûm yanî qasî xwe bin û li dijî wê zilmê derkevin.